Hûn dizanin temaşevanên hêja tîmekî Ronahî TV jî bi vî karwanê alîkariyê re çûbû herêma Berava Sûriyê. Li wê derê gelek bûyer dîtin, him jî alîkarî li wê derê belav kirin. Yanî bûyerên ku li wê derê çêbûbûn şopandin û bi raya giştî re bi parve bikin. Parve kirin. Duh hevkarê me Zîwer Şêxo ku ew li wê derê bû, gihaşt bajarê Hesekê, niha jî mêvanê me ye. Ji bo ku em bizanin ka li wê derê çi qewimî. Zîwer Keremik em dixwazin bi çavê te rewşa wê deverê bizanibin, bi xêrhatina we dikin. Destpêkê xebata we sax be, mala we ava ku we dinya serwextî rewşek ku li wê derê diqewimî we kir. Me li gelek bûyerên wê derê çêbûbûn, guhdarî kirin, çi qewimî bû, çi neqewimî bû. Dixwazim bi çavê Zîwer bizanim berava Sûriyê xelk di rewşeke çawa de dijîn piştî ev guhertinên dawiyê yên ku li Sûriyê çêbûn û bi taybet bûyerên ku me li wê derê dibihîstin. Spas Alan êvar baş bo te û hemû temaşegerê Ronahî TV yanî ji we re jî qewet bê kedekî mezin tê dayîn di nava saziyên çapemeniya azad de heta ev rastî derbikeve her yek ji me li cihekî dibe wesîleya vê heqîqetê derxistina pêş. Rastî tiştê ku li peravê çêdibe zêdeyî tiştê ku me xeyal dikir. Yanî me parçeyên vîdeoyên li ser sosyal medya didîtin lê dema em çûn em bi van dayikan re rû bi rû hatin û me êşê wan ji nêz ve dîtin me nûka me ev bi çavê xwe ev goristan ev gorên komî gorê komî a me dîtin 150 kes gereka di vir de bê. Bi kameraya hevalê me Amir Seyîd hatiye kişandin. Ev ev nîşan ev êna hemî tiştê ku me xeyal dikir derbas kir. Rewşa beravê ew her kesî nas kiribû ku wekî ku em bêjin kes elewî xwe desthilat in li Sûriyeyê lê rewşeke hejariyê nayê wesifdan peyde dibe. Rewşa gundewarên perava Sûriyeyê rewşa gundên Elewî ya rewşa Êzîdiya anî bîra me rastî tam weke rewşa Şingalê di wê astê de di wê rewşa hejarî û feqîrî û paşguhkirinê de hatine hiştin û ev komkujiya ku li ser wanakê çêbû mixa bi heman zihniyetê dîsa li ser esasê nasnameyê hedef hatine girtin malin xilas bûn, qir bûn. Yanî xilas êdî kesekî bêdûnde mane. Yanî kal û pîrek yan jî jine pîrek yan jî kalek maye, zarokê wanakê nemane. Kesên wilo pir in malba yanî gavatî hevalê me Amir jî got hin kes digot ê wa yekî tenê çûye. Yanî yekî tenê çûye wekî got zirar nedîtiye. Kesek nedîtiye, zirarek nedîtiye. Piraniya mala çar pênc kes ji wanakê çûne. Jinek got ji mal ê min û yên xwişka min û yên birayê min 14 kes Me di van roja de ji dest dana. Ê ev ev êşin pir mezin in qirkirina. Rastî derveyê qirkirinê em nikarin nav lê bikin. Belê. Zîwer niha wexta hûn gihaştin wê derê. Tedî alîkarî jî bo re bû û şandeyek gihaşt wê derê. Xelkê bi çi awayî pêşwaziya we kir? Him alîkarî û him jî ragihandin ku çûbûn dengê wan derxînin. Enhar li ser em bêjin Ji diriya ragihandinê re nas kirin ku alîkarî ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji wa re diçe. Zanîbûn heyva sor û rêvebiriya xweser yanî her çiqas meselên hewldanê veşartina wênekê çêbûn ku ne neyê xuyakirin kê şiyandiye û çawa ye. Lê civaka Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hemî tişt dîtibûn diriya medya re şopandibûn. Bi rastî Pêwîstiya gelek mezin heye, tirseke pir mezin heye û xelk di malê xwe de alan yanî dinya dibê ev çaxê ji rojê her kes dikeve mala xwe de nema derdikeve. Deriyê xwe digirin, kesek li derî jî bixê heger kes derî li wan neşkênin derî ji wan navekin. Yanî tirseke bi vî rengî heye û yanî hîn bandora va deh rojên reş ku bi nav dikin. Jiyan dikin û metirsiya berdewamiya wê heye ji xwe bi rengekî ji renga dewam dike. Yanî heger ne bi wê em bêjin di asta destpêkê de ye lê rojane kesên dî têne kuştin li peravê, mal tên şewitandin, talankirin çêdibe. Ji bo înekê herî zêde hatina şandeyekê ji yan jî çûna şandekê ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ji bo wanakê wekî em bêjin pencereyek ku ronahî tê re derbas bibe didîtin. Ew di tariyekê de di nava tariyekê de mabûn digotin hêzên navdewletî li pişta me tune ne. Hêzên herêmî li pişta me tune ne. Em in û li pişta me ev çiya û ev derya heye, ev behr heye. Tiştekî me dîtir tune ye. Kes tenê hûn bi me ve hatine. Weke gelê Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, weke Rêveberiya Xweser ji vekirî digotin, digot nuqteya herî dûr ji Sûriyeyê ji me ew e ya ku destek daye me. Ez em ra yek hat yanî carna jê dehk însan pevre bi me re diştexilîn rastî. Yek hat milê min girt got me nasnameyek ji bo we gelek didît. Behsa rejîma Esed dikir. Lê xwediyê me îro hûn in. Muraceeyekî li xwevegerek heye dizane di nava civaka elewî de êdî di bin navê ku desthilatin hewqas kîngerî li hemberî wa çêbû di heman demê de jî kesên yanî ji xwe li cilê û bergê vê jina 80 salî binere ya kêleka wênakê binere ew jina hanakê çar zarokê xwe ya Xwediya Şerpa Spî çar zarokê xwe ji dest dane. Ev jina dî di zarokê wê neke hene nikarin li mala xwe razin her şeve derin. Direvin. Direvin xwe diveşêrin. Got zarokê min nehatin kuştin lê em çûn me mala wê dîmenê mala wê kişandin çawa şewitandine. Belê me ew dîmen dît. Erzaqê we hemî birina zeytê zeyt û tiştên we hemî yanî Talan kirin. Erê tiştên ji xwe re debû kirine gundî ne de mûnetê xwe dihilênin. Hemî talan kirine. Ez bawer dikim ev ji gundê Muxtariyê bû. Belê her du jî ev ev fotoyê li wir e. Pere, zêr, tiştên di malê de hemî talan kirine birina. Îde ev însan hema ji birçîbûyînê re hiştine û halê hemiya jî yek e bi rastî. Hin gunda xwe gundin hene ku filitîne ji vê komkujiyê pêşwaziya hineke dîtir kirina. Yanî civak li hevdû hinekî xwedî derdikeve lê piştgiriya saziyên civaka sivîl, saziyên navdewletî heta niha ji va kesa re tune na. Belê. Zîwer ez ê a dawiyê pirsa dawiyê ji te bikim. Niha xelk li wê derê we rû bi rû wan dît. Her çiqasî em li ser medyayê dijîtal dişopînin we sûcên ku li ser wan hatine pêkanîn binpêkirin. Xelkên wê deverê çi dixwazin? Yanî helbet daxwazê xwe niha ji wer gotine. Yanî îro roj piştî ev qas pêvajo ku di ser Sûrî hat îro xelkên wê derê yanî daxwaza wan a sereke çi vê gavê? Yanî niha kesek kurawa di bin kêrê de ye. Yanî tenê derfeta jiyanê dixwazin. Ji bo em zelal bin. Bawer ke her çiqa birçî ne, her çiqas pêwîstiya wa xwarinê heye bi lê ji her tiştî zêdetir digotin ewlehî. Ji me re ewlehiyê peyde bikin. Dengê me bin bigihênin ku dengê me bigihê cîhanê em pêwîstiya me bi ewlekariyê heye. Ez naxwazim bikim aliyê tiştina bibêjim gelek tişt digotin wekî bibê wekî got propaganda aliyekî dikim lê pir çavnihêrê Hêza Bakur Rojhilatê Sûriyeyê ne bi hemî pêkhateyên xwe yên siyasî yên eskerî ku destek bidin vê civakê û ez bawer dikim taybet jî Rêveberiya Xweser û pêkhateyên Rêveberiya Xweser bi hemî pêkhateyên xwe yên neteweyî, olî, siyasî hemî jî di bin barê berpirsyariyekî dîrokî de ne ku destekê bidin vê civaka ku rastî Îro roj rewşeke şikestinê jiyan dike û di herî aliyê guncaw Sûrî wekî karekî niştimanî jî ê ku dikare destekê bide ev herêma ji bo wênake seferberiyekî di aliyê siyasî, diplomasî, mirovahî de pêwîst e ku ev herêm ji vê rewşa tê de heyî bê derxistin. Pirsa dawî bi kurtayî Zîwer. Niha tu jî li wê derê hat binçavkirin. Yanî çend pirs jî ji te kirin ez bawer im. Ji ber va xebatê ku te li wê derê kir. Li wê derê çi ji te re gotin? Yanî piştî ku van hêzên wê deverê hatin te birin, pirsa ku ji te dikirin çi bû? Yanî nedixwestin tu karê ragihandinê bike, dixwestin vê meseleyê li wê derê binixumînin yan jî dernekeve ji raya giştî re neyê xuyakirin. Yanî dixwestin çi nameyê bigihînin te? Yanî vekirî gotin Bi çi yani tu bi çi cesaretê hatî vî karî li vir dikê? Enûsa ev hate gotin. Kê derfet daye te, kê izin daye te? Pirsa yekem ji min hate kirin rastî tu bi rojî yan na. Pirsa duwem ya ku ez rastî wê hatim tu sinî yan tu elewî. Bersiva yekem min da lê bersiva ya duwem min got ez bersiva pirsekî weke vêna nadim rastî. Yani ji bo min şerm e rastî pirsekî wilo ji min were kirin. Hewqas taîfîbûn nêzîkbûn pir ne baş bû. Û wekî dîtir yanî di nava çend saete de ez hatim berdan mudexele gelek çêbûn. Em dizanin ji rehdarên Bakur Sûrî her dostên me yên ku li wê dirê hebûn. Lê ez naxwazim pir zêde vê mijarê bidim pêş alan ji ber. Yanî musîbeta ku heye li ser erdê, komkujiyên ku hene ji girtina rojnamevanekî gelkê meztir e. Mafê min binpê kirin. Kameraya min a bû wesîle ku ew derkevî. Kameraya min, telefona min ew birin. Yanî ez bê wek em dibêjin kurmancî em dibêjin bêneynû kirim. Tiştekî ku ez pê kar bikim jî dest min de nehiştin. Ji bo ku Yanî zaten karê ku me dikir dikarê ku rê li pêşiya berdewamiya komkujiyê bigire. Ew bi qedexekirina ragihandinê, bi desteserkirina li ser alavê me yê çapemeniyê derfet didin ku ev kesên kujer di tariyê de bê ku kes bibîne bi serbestî komkujiya berdewam bikin. Belê. Hevkarê me Zîwer Şêxo gelekî spas hûn bi xêr hatin. Dîsa cî warê xwe bi rastî jî dilê me bi ser we ve bû ji ber bûyerên ku li wê derê çêdibûn û hûn rojnamevanên wêrek in bi rastî ku hûn çûbûn wê derê. Gelekî spas mala we. Spas dikim dest xweş. Spas Zîwer.